Guhdar û şopînerên rêbaz da ku bêtir li ser tawana ku li gundê Kîmarê yê navçeya Şêrewe ve hatiye encamdan, em bêhtir behsê bikin niha mêvandariya Abdurehman Apo, endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li stûdyoya Rêbaz kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî. Hûn bi xêr û silamet bin inşallah. Mamosta Abdurehman eger tu ji me re behsa yanî çi agahî li ba te hene li ser vê tawana ku li gundê Kîmarê hatiye encamdan derh mafê sê welatiyên Kurd. Eger behsa vê yekê bike ji me re. Hûn bi xêr bin inşallah. Do dema sibê grûpek çekdar ê bi ser pkk ve nav li xwe dikin hêza rizgarkirina Efrînê derbasî gundê Kîmarê bûn. Mebestê wana çi bû ez nizanim bes xuyaya rê jê re vekirin. Çimkî pêşin nikarê sînor re derbas bibê. Rê jê re vekirin û derbasî heta kuraniya gundê Kîmarê bin heta hatin ser hafê Basûtê wek gotina. Dûra jî li vegerê dor saet 10 yani teqrîben 8:30 derbas bûn yani dinya açiqe û rûn e. Dor saet 10 li vegerê rastî rehmetî şehîd hemû dibin. Û li cem wî jî li nik wî jî ew şehîd Ebdurehman hebû. Şivantiya pezê xwe dikir û hemû jî cot dikir bi hespê. Tedî ew kur 14 salî ye bes bedenê wî revandî. Yani emrê wî çûke bes bedenê wî revandî tedî xuya dibê jî di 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 sûreta di dera di duwêne de. Li wê derê jê dipirsin, yan xuyayê jê dipirsin, ew heşt in. Heşt kes bi ser grûpê çekdar heşt in. Bi hemî çekan e. Yani çekê diwana hemî hene vê re. Jê dipirsin xuya tu kî ne kî radibê xwe hal didê. Te dî ji tirsê ji dera re xwe hal didê. Vêca ew nas dikin, ew ji malek welatparêz e. Yanê bavkê wî Cengîz, apê wî bavê Kawa, Adin Luqman heye, yanê şeş bira ne. Şeş bira hemî gî hevalê me ne. Hevalê ê rêbazê ne, hevalê Kurdê Demokratîk Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye. Erê hevalê Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye ne, hevalê ê rêbaza Barzaniyê nemirin, li ser şopa Kurdayetiyê ne. Te got. Hevalê wana jî apê wana jî tewrî mezin ew hevalê me ye. Ew hevalkî Encumana Şaxî ye. Ew Ehmed jê re dibêjin. Xuya nas kirî ji vê malê ne. Te berê kînê di PKK û der vê re hene. Di guna PKK de gelek êrişî wana dibû, gelek hatin girtin, gelek îşkence li wana kirin. Xuya ye nas kirine, der kirine, dû re dînane cem xwe û yawaş yawaş yanê bi Xwedê me re dibêje ev ne Kurd in. Çawa yekî Kurd ê karebe wilo bike û damîr û wijdanê xwe wilo bê? Çi ji wa kirina mamosta eger tu behsa hûrguliyên vê yekê bikî? Yanî vê grûpa ser pkk ve çawa ev her sê welatiyên Efrînê şehîd xistine? Yanî wexta dû re ew bi dest îşkencê kirine, azarê lêwik kirine hemû. Belê. Yanî te dî fîşek wek tiştê ji me re hatî vîdok wellahî me re nikare lê sêr kê. Bes em ê bêjin. Teqrîben ciyê 35 çel fîşekî li bedenê lêwik dane. 14 salî û çel pêncî fîşek yanê li bedenê lêwik dane. Yani bêtir e, loma nikare bijmêrê. Baş e mamoste, yanî evaya kîneke, evaya çi ye yanî çawa yanî ciwanekî Kurd bi 40 guleyê şehîd bixin yanî ev çi dixwazin Ev kîne bêtirî vê tefsîr nabe. Kîne kînek zikreşî ye, heqdê xwe li ser gelê Kurd hene. Yani heta wê tunê jî ew nabin. Yani tedî armanckirina PKK yani tedî ji destpêkê wana du heta dawî armanckirina gelê Kurd e. Armancê yani kesê sîfîl e. Vê tiştî wilo dikin metirsî dixînin zikî pir kesa. Ew alem ditirsê. Baş e armanca armanca PKK'ê ji vê tawanê çi ye? Yanî ev grûpa ser PKK'ê ve ew tawana ha kiriye. Yanî armanca jê çi ye? Belê ez te re dibêjim. Yanî bi rastî ez bêjim wesfê pesnê wesfê ew vîdeo ez bidim. Bi rastî li lingê wî xistine. Dîra li kabê wî xistine li çoga wî. Dîra li pêyê wî xistine. Li bedena wî gişt ew kirine û dû re jî berdane serê wî dediyê kuştine bi tengazarîk yanê gelekî pîs gelekî pîs. A din a rehmetî Ebdirehman ew 70 salî ye. Ew jî wexta ku wilo diye atî ew jî girtine. Havêtine kesin din jî reviyane. Yani yani xuyayê êkê bêtirî pir kesa bikuştana. Lê belê di du navla pêwana ketine. Ebdirehman jî te dî laşê wî jî wilo kirine bes a dawiyê latekî mezin a hana berdane ser serê wî. Serê wî eciqandine, pirçiqandine. Lê bi rastî ev tawana yanî di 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 cara li Efrînê li li devera Efrînê li Kurdistana Sûriyê nebûwe. Belê. Ev dewa ev dever cara yanî tiştî tawanê dihana nedîtine. Belê. Armanc armanca PKK ew vê grûpê çekdar ew tedî wexta we kirine bi temî we kirine. Yani şixulê di saeta dirêjkirî vê re û bi rehetî kirine ev tawana. Yani ger vanê navrê dibin Tirka û çetê li wî derê wana rêk nedabana bi wê vehesî wê rehetî tawanê xwe nedikirin. Ê bireviyana derbikirana tiştî bikirana. Xuya ye ev yani tensîq di mabênê wana de heye heta derbas dibin. Pêşi nikarê wek min gotî pêşi nikarê ji sînor derbas bê. Pêşi pêşi nikarê derbas bê. Mamoste eger tu ji min re behsa coxrafiya gundê Kîmarê bikî. Yanî çiqasî ev gund dûrî wan gundên Efrînê ye ku di bin destê PYD'ê de û rejîma Sûriyê de bike. Çend gund niha di bin destê PYD'ê de hene? Bi rastî ez ji dawiyê de ez werim. 13 gund ê Kurdaxê, 13 gund di bin destê rejîma Sûriyê û PKK de ne. Her du tê de ne. Belê. Ji wan te zanê Aqîbê ye, Zaretê ye, Soxanekê ye, yanê pir gund e, Başemrê ye. Ew gund niha ê derdorê Nibl û Zehra, gundê derdorê Nibl û Zehra nebirine. Yanî xuya ev tensîq di navberê wan û rejîma Sûriyê de heye. Ev gund bila mehmiye bin ji Nibl û Zehra re paristî bin. Ji bo paristinê û rûhiştine. 13 gund di bin lepê rejîma Sûriyê û PKK de. Baş e cografya Kîmarê heger Kîmarê. Kîmarê devereke çiyayî ye. Bi ser navça çayê Şêrawa ye. Belê. Meric Basûtê derdikeve digîne Kîmarê yani li serê li sirtê ye. Ji gundê Soxonekê ve ew gund di bin destê çekdara de. Belê. Yani bin çekdarê PKK de Soxonekê di bin destê wana de û Kîmar jî di bin destê çeta de û Tirka de ye. Yani di mabênê wana gund dike. Ew gund tune ye. Sînorê vê gundî digîne sînorê Kîmarê. Yani wexta grûpê grûpê çekdar a PKK êkê derbas bin Gelek hewaciz û der hene. Ê baş e niha pirs. Gelek hewaciz sînorî ye sînorî ew gundik sînorî ye. Niha ji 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 deverê rejîmê re ji deverê PKK re ew gundik sînorî ye ya gelekî qapat e. Baş e niha her kes wilo ev ev pirs dikeve bala wî de dixwaze ji xwe re tê bike. Ev grûpên em bêjin PKK ev grûpa PKK ya ku ev tawan kirî çawa derbasî vê deverê bûa ev devera ku niha di bin destê grûpên çekdar de ye çawa derbas bûa? Wexta gi çete û tirk jê re venekin derbas nabin. Ez vê dibêjim bi rastî li eno yek sîfîl ji ji penaberê di Mec Şehba ê der gi hewal didê gi êkê werê gundê dixwe werê deverê Kurdaxê armanc dibê. Derbas nabê, nikarê derbas bê. Ve çawa ev grûpê çekdar bi çekê dixwe û bi derê xwe derbas bûn. Ev yanê wetê watê ino Tirk û çeta rê ji vana re vekirine û derbasî vê gunda bîne û ji nava vegeriyan. Yanê ji nava vegeriyane tedî bi halê silametî vegeriyan ew ew grûpê çekdar. Baş e mamosta di dema yanî dema şer de dema ku artêşa Tirkiyê grûpên çekdar hewl dan derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê bin. Di wê dema şer de Yanî pkk radigihand bi fermî yanî bi eşkere radigihand digot digote xelkê Efrînê kesê ku ji Efrînê derkevê xayîn e divê kesek dernekevê. Piştî 58 rojan piştî Efrîn ji Efrînê vekşiya pkk piştî Tirkiye grûpên çekdar Efrîn kontrol kirin. Îdî ji hingî heta weke niha ve pkk dibêje kesê ku li Efrînê maye vêga kesê niha li Efrînê Li ser mal û milkê xwe, li ser zeviyê xwe diçênê, yanî tevî hemî astengiyên li ser wanan, fişara ku ser wa tê kirin, dîsa wa bi xayîn pesend dê û kesê ku niha li kampên Şehbayê mana, wa bi xweragir pesend dê. Tu çawa vê yekê şirove dikî mamoste Abdurehman? Bi Xwedê ez dikarim ji te re bêjim, ez dikarim vegerim 2012 di wê wextê de guhartina demografî di Efrînê pêda bû. Belê. Wexta şerê Heleb dest pê kirî, di şoreşa Sûriyeyê nav lê dibe şoreş. Wexta Heleb dest pê kirî, Kurdê di meyî Efrînê yanî piraniyê xwe bi dûr 500 600 hezar mirov li Helebê rû diniştin. Bes ji Efrînê têkiliyê xwe hatibûn birîn. Yani milk û mewalê wan li Efrîn tune bû. 600 hezar hebû te gor min. Wexta Efrîn hatî dagir wexta di wê wextê de PKK radest Efrîn radestî xwe kirî, rejîmê radestî PKK kirî. Di wê wextê de texyîrek demografî çêbû, guhartinek demografî çêbû. Kurdê di meyî ê li Helebê di wê demê de ê tiştî xwe li Efrînê tune ne, ew giştik hatin Efrînê. Vêca ew hevalê di me a kurdayetî dişopandin, a li ser rêbaza Barzanî Nemir timê tadê li wana kirin. Tade li wana kirin, ew gelekî hatin ben ca min yanê. Digotin yanê em kê derkevin derve. Arta li vi derê nema em karibin bijîn. Min ji wana re digotin hûn derkevin hûn hûn hur in. Hûn dernekevin dîsa hûn hur in. Ji ber ku a min yanê min zanî yanê wexta tiştek dibû PKK ez digirtim. Ez ne paristî bûm. Digot ez nikarim we biparêzim. Wexta ez we re bêjim li vir bin ez nikarim we parêzim. Yani bêtirî sed kesa û bi hezara û bi hezara ji min re gotin. Ez karim pirsiyarê berpirsê xwe bibim. Ez nikarim berpirsê we bibim. Yani di wextê qerebaliq û dera de. Di wê wextê de alem derket derve. Yani bêtirî 500 600 hezarî me yê Kurd ê Kurdwarî, Kurdayetî, ê rêbaza Barzaniyê Nemir dişopînin, ew derketin derve. Kî ket çûnê wana? Kurdê di me yî ê Helebê. Ew jî giştek Apociya tedî ew bi ser xwe ve xistibûn, tedî ê xwedî yani piraniyê ji wana piraniyê di wana xwedî heba bûn, deqle li laşê xwe xistibûn, derkiribûn. Yani heta tiştê hişê wana û derê wana bervacî me bû. Yani Kurd bûn bes tişkî din dişopandin. Ya divê di wê wextê de guhartinek demografî çêbû. Hatin li Efrînê bîn bêtir, ew bîn bi bêtir dest bi xwe ve anîn, hemî dever bi dest xwe ve anîn. Dû re wexta Tirk hatî, dagirkera Tirkiye û çete hatine, te jî ew jî bi pêlanek bû, pêlanek navdewletî û herêmî çêbû. Yani rejîma Sûrî radestî Tirka kir. Yani Efrîn radestî Tirka kir rejîma Sûrî. Bi tev Rûsya û dera. Ez dibêjim Efrîn wexta radestî Tirka kir ji ber ku Efrîn derîba 2004 de, derîba Kurdetî xwe de, derîbê pêşketinê xwe de, derîbê zanebûnê xwe de. Ji her malekê el eqil sê çar camî hebûn, şadê camî hebûn. Gune yani tiştê hatî serê Efrîn. Zanê. Bi rastî ev derîbe vê tiştî gî da, bacê bacê vê tiştî gî da. Baş e mamoste pirsek. Hatin, hatin, hatin yani tu zanê, hatin bi hovîtî. Rejîmê radestî wana kir li gor peymana Adana 98. Li gor peymana Adana radestî wana kirî gereka Efrîn 5 sal were îstîsmarkirin. Cî dagirkera Tirkiye û çetava. 5 sala were dagirkirin. 5 sal şûn de îstîsmarkirin û 5 sal şûn de ê radestî ew bike. Ez dibêjim di derê de niqtak din heye. Ez dibêjim fî hal PKK wexta Efrîn radestî PKK kir PKK ji heq Kurdayetî derketiba û bipirçqanda û Kurdayetî û Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye nehiştiba di Efrînê de ez dibêm Tirkiye radestî nîzama Sûriye radestî Tirka nedikir. Baş e mamoste pirs niha ew e PKK çi ji Efrînê dixwaze? PKK ew rejîma Sûriye. Rejîma Sûriye çi ji Efrîn dixwaze? PKK jî dixwaze. Ez dibêm a mebestê Tirk, mebestê PKK. Digot gereke miletê Efrîn wek te niha daxuyanî kir. Miletê Efrîn di Efrîn de nemaba, radestî Tirka ba, Efrîn vala. Yani ji Kurda vala ba. Niha yani rêjeya miletê Kurd li Efrîn 350 heta 400 hezarî Kurd heye. Ew ew tefkîrê, ew ramanê di serê Tirka de û di serê çeta de li erdê ket. Ew guhartinê demografî dixwastin li Efrînê bikin li erdê ket. Û dîsa jî hîn tetwîr bû ew pêşvecûn çêbû yani raporê a Umum Muttehide UN wexta li ser Efrînê derketî di çardî niha de 2020 berî vê bi deheyva ew rapor hîn Efrîn zêdetir bi ew kir yani Plana Tirkiye û a rejîma Sûrî a der qedexe kir. Erê. Yani. Yani di di divê tê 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 kirin yani wekî divê tê naskirin. PKK rejîma Sûriyê dixwaze Efrîn Kurd tê de nemînin. PKK jî dixwaze Efrîn kes tê de nemînin. Baş e pirsa dawiyê mamosta Tirkî çi dixwaze ji Efrînê? Ew gî yek e, plan gî yek e. Ew hêr ew ew planek dewletiye nav dewletî hêrêmî ye li ser Efrînê. Dixwazin devera Efrînê vala bibe ji Kurda. Yani Kurd tê de nemînin. Tedî samanê erdê û bin erdê giştik a Tirka bê û tişt nehiştin jî. Asar çûp tişt nehiştin. Heta êl ser erdê zîtûn û der gî dibirin. Yani milyonek û 450 hezar darê zîtûnê hatiye birin heta wê wextê. A darê zîtûnê. Me ede darê kelemê, darê merxê, darê çinarê, darin her yek dikê, her yek zarokek e. Her darek zîtûnê, her darek merxê zarokekî î Kurda ye. Çimkî li ber sekînî ne, ew tîmar kirine, mezin kirine, her yek wek zarokekî hatiye tîmarkirin. Mixabin. Belê, Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye gelek spas ku tu mêvanê me bûyî. Gelek spas mamosta.